دەم باش تەماشاوانن هێژا بە بەرنمەیە خۆیە وێژەوین بە بەرنمەیە زمانی زمێن بە بەرنمەیە وێژەبێژیە ئەم دی ساڵ پێشبەری وەنە ئیرۆ mêvanê me hêja Memet Aqdoğanê û pirtûka wî ya bayê cîlo bi gotineke din mamoste hêlima cîlo. Em bi vê awayî dest pê bikin. Çima ne hêlima cîlo, çima bayê cîlo? Navê pirtûkê. Li heremê çiyakî bilind e. Bawerken li Kurdistanê de ji bona bilindahiyê çiyayê sêyemîn e. û çiyakî di navbera her çar parçeyê Kurdistanê de bilind bûye. Nêrîneke bilind e. Ji bo ku nêrîneke bilind e, tu li ser serê wî bêje her çar parçeyê Kurdistanê dibînî. Ji bo yekê gorekî gever ya dema ku bayê cîlo ê dawiye hat pêşte sê çar roja da wê befr bikeve. û hê dema ba hat her kesek bêhêvî dibe. Ku çi kes namîne li wê heremê û her kes wê ter dike û kesek ku li wir bixwaze bêtirs bije yê ku em bêjin li ser dewletê hatî wir hêdî xwe rehet dibîne. Lêbelê ji bo Kurda li wê derê bayê cîlo hemû tişt xilas nabe. Hinde tişta nû dest pê dike. Ji ber wê me got bila bavê ji bo ku ne hêlmek biçûk e, hêlmek bayek mezin e yani. Böyle yani baş ev çîrok ji alî gelek hesaba dibe ku ne zanîn ev hinekî wek puxteya çîrokê jî. Dema mirov li Pirtûkê dinêre bi rastî diyar e ku serboriyek tê de hey. Diyar e ku em bêjin di dawiya Pirtûkê de çawa behsa çaydankê reş û em bêjin qedehên bi qulp ên çayê tê kirin. Diyar e ku Memet Aqdoğan jî ji wî çaydanê çay vexwarî û bi wê qedehê çay vexwarî guh dêrayê wan sohbetên li wê derê û ev çîrok hinekî jî ji wê derê derketî. Ev çîrok wek dayîna deynekî jî dixuye. Yani wek weqanivîsiyê jî ya ji wek dîroka nêznûsînê jî dixuye. Gelo ji bilîviya ya jî armanca te ya sereke çibû ji bilîviya te tiştekî dît fikirî ya jî tu dixwazî çi bikî ji bilîviya yani wek peywîrekê te girtî ser milê xwe peywîreke civakî ye ne peywîreke takekesî ye jî. Tu çi difikirî li ser vê mijarê û ev çîrok em hinekî ez hinekî dî jî bêjim yani behsa 30 salê dawîn dike bi giranî heta çîroka wan çîrokan e hinekî ku bi rastî jî kêm hatî nivîsîn. Her çiqas jiyana Kurda ji sedî 95 wê em bêjin veguheriye têkildarî di nav 30 salê dawîn de bi awayekî ev dîroka nêzik pir kêm hatî nivîsandin. Memet Aqdoğan dixwaze çi bike ji bo vê yekê wê tiştekî dî bike ya jî daxwazeke wî hêviyeke wî ya ji bo vê yekê heye tune ye hinek ez dixwazim tu behsa van tiştan bikî. Çîroka demsala notî ye. Çîroka demsala notî layıqê nivîsîne. Yani pêwîst e ku bê nivîsandin heq kiriye. Çîroka çeydanê reş, çeydanê reş nava Kurda da her wekî wêneyê kedê ye. Yani çıkar reş be ew qas ket hatiye dane. Çıkar reş be ewce ça di nava tê kelandin jî wata xwe dibînî. Ji bo ku wan sala ew çeydan li hemû deverê Kurdistanê geriyaye. Li hemû çiyayê Kurdistanê geriyaye. û bêje hema ciwanên wê demê hemûya di wî çayê de vexwariye. Ya vexwariye ya ji bo ye şahidê wî çaydanî. Ji bo vê yekê pêwîst e ku bê nivîsandin. Wê demsaleke cuda ye ji bona Kurda. Ji romanê de ji xwe derbas dibe dema serobinotî ye. Yani her kesek serobino dibe. Ne tenê em bêjin tevgerek. Kesekî her kesekê çîroka xwe danî pêşa xwe û fikiriye. û xwe guharandiye. Hindek li hember derketîne hindek jî dibe ku bê guharandin. Bayekî cuda li her deverê digeriya û rawestanek û kesateke cuda dertixiste holê. Wê çaxî wê demsalê bo xwe ruhek ava kiribû û li her kesê belav dikir. Û zû belav bû. Wek deryekî dîrokekê ji bo Kurda vebû.
Yani mesela dîrokek çawa bu hemû em bêjin beşên Kurdayê temenê wa cuda û yê ku em bêjin jin û zalan zarok pîr hemû navda deriyek vebû û herkes wî derî de kete hindir. Ew çawa bû mesela em bêjin kesên ku 5000 sal di em bêjin dibin xewa zilm û zoriyê de qeresîn nû bi xwe hesan wek jinê. Demsala notê demsaleka ku ya jinê rêberî kirî û bi xwe hesay û tamek cuda daye civakê daye heremê. Yani wekku min niha jî got demeke ku guherîneke ji sedî not û pênc di civaka Kurdan da çê dibe. Demeke gelekî cuda ye bi lezgînî ve guherîneke pir zû çê dibe. Di vê demê de jî dema di çîrokê de tê gotin hinekî berxwedana kevn û nûyê heye ya jî em bêjin tiştên nû çi ye yani tiştên nû hinekî wek tiştekî xerab jî hatî behs kirin. Tabii ev hatina kesekî ku berê li gund bî avek ji kaniyeke xerîb xwarî em bêjin hatî bişaftin hatî veguherandin li ser navê medeniyet û zanînê qaşo dixwaze veguherînê bîne gund ji ber ku ev kesên li dijî wê çandê ne li dijî wê hebûnê ne ev deriyê ku te behs kir hatî vekirin dîtine hez dikin û nijdevanan deynin ber wî deriyê û ji bo xwe nijdevanan perwerde dikin di dibistanên şevnişînî de ku te rastî gelek hêma hene di Pirtûkê de gelek gotinên girîng û giran jî hene di Pirtûkê de lê yek ji wan jî bi gotinekê te behsan dibistanên şevnişîn kirî ku kesek ji wê dibistanê hatî û wek nijdevanekî dixwaze li ber wî deriyî vebe bisekine û nehêle ku guherîneke baş guherîneke xweş guherîneke ku em bêjin mafê civakê bide civakeke nû hinekî biafirîne li ser hîmên xwe bingehîn mafê em bêjin jin mafê xwe bi dest bixe em bêjin ciwan bikaribin biaxivin kurê biçûkê malê bikarivê li hemberî bavê xwe gotinekê bêje deriyekî gelekî mezin vedibe deriyê hêviyê vedibe hinekî ya jî bi gotina te tovê jiyaneke nû ku tê avêtin tovekî çê tovekî hêja lê ev nijdevan li berî ne îca ev nijdevanên ku tê behskirin ji ku tê bi çi awayî tê armanc çi ye hinekî ev kevn û nû ev baş û xerab tu çawa dinirxînî te çawa xwestî wisa di destpêka romanê de tu em bêjin her diya bidî ber hevdû her diya ji hevdû cuda bikî û bi sînorên teqez ev yek gelo zehmet bû ne zehmet bû çawa bû ji ber ku her çi qas roman be jî tê de dîrokeke rasteqîn jî heye te xwest tu çi bikî wisa pir bi zimanekî teqez te ev roman nivîsiye. Şerê Kurda bi xwe re eğer ku bixwaze xwe naz bike pêwîst e ku dîrokê naz bike dîroka xwe naz bike tevgerek an jî nivîskarek eger ku ji dîrokê qut be nikare binivîse ji bo çi ji bo ku herema ku bayê cîlo lê hatî nivîsîn herema botan û behdîna cera dibêjin û bingehekî dîrokê ye mesela ji wê heremê re dibêjin zab an jî zê yani wek zayîne hê zayîne tu hînta jor da diçî dibêje zawroz yani za dîsa hatiye serî û heta ku dikeve em bêjin körfezê jî li herema Îranê jî dibêjine Elburza yani demeke heremeke cihê zayînê ye dîrok li wê dest pê kiriye û şerê yekem yê em bêjin serkeftinê yê berxwedanê û yê îxanetê jî yê xayîntî jî li wir dest pê kiriye. Ji bo yekê eger ku romanekî li wir bê nivîsîne gereke li ser va her du rêya jî temavê hebe. Ji bo yekê boçî nû cihê axa û begav bû ew der. Mafê çi kesê tune bûye. Herkes dê ji bo axa û begav bixebite û axa û beg jî dê di destê dewletê da be. Ji xeynî vê çû dîrokê dî li wir tune bû. Nemawe. Aliyek ev e.
aliyek de jî li ber em bêjin lingên vê çiya wêjeya Kurdî her dema her dem li ber xwe daye û hebûye. Ji Elî Herîrî bigire heya Baba Tahirê Oriyan heta Melayê Cizîrî û Feqî Teyran hemû van ê ku dîrok nivîsîn bi dîwankî nivîsîn li ber lingên ve çiya hatîne dinê û destpêkiriye. Pêwîst e ku ew di nav de hebin. Lêbelê te pirsa te kirî jî du beşên dibistanê ku tu armancê dibistana Kul Kurdistanê bêhna avakirinê çêbûne. Yek pêwîst e ku jiyaneke cuda nîşê bidin ango ya medenî wek ya ji metropola hatîn. Yani wê wek mînak bidin û em bêjin jiyaneka medenî ew e nîşa ciwana bidin. Ciwana ji xwe dûr bêxin. Ya duyemîn jî ew e ku wek yatliya çêkin û bikin ajan sîxur û gerek armanca xwe rêve bibin. Ev her du wek polîtikeka dewletê bû li wê herêmê jî li beşa wê herêmê Kurdistanê hemiya. Ji bo wê yekê hêdî zarokan fedî dikir bi diya xwe re biçe nexweşxanê an biçe derkeve sûkê. Ji cilên diya xwe fedî dikir ji ku babê û diya wî Kurdî Tirkî nizanî ji wê fedî dikir. Yani wesa tiştek wesa dabû wir û wesa zeft kiribû. û çû ji xeynî vê jî çû dibistanê dî çû nebû. Ji bo ku Kurdî qedexe bû, ji bo ku zimanê Kurdî bê fehemkirî bê xwandinê di Kurdistanê de çi kes nemabû. Yani mesela em bêjin sersala berê erê dengbêjetî wî çaxê hebû, ew jî fetisandibû. Pêşiya wê de jî em bêjin dîwan hebû, ew jî êdî ne dihate firotin. Li medresa jî êdî ne dihate xwandin. Hêdî hemû Erebî û Tirkî bû. Ji ber wê yekê pêwîst bû ku tiştekî nû bê ava kir. Ruhek nû dixwast. Lêbelê ku ev ruha dest pê biket, ev tiştê nû dest pê biket, pêwîst e bi îxanetê û ku kesê ketî de tevgerek pête dest pêkirinê û berxwedanekî dest pêkirinê. Ev jî dema erê pêşê de dest pêkir lêbelê dema notê gehişte asteke bilet. Her kesekê dît êdî. Nû kevin çi bû di şexsê gulê de kevneşopiya Kurdî heye. Kevneşopiya Kurdî heye lêbelê ji dîrokê qut bûye. Ji rastiya xwe qut bûye. û çi kes nema ku wê rastiyê nîşa wê bide. Tiştek xusosiya Kurda heye heya bi çavê xwe nebînê bawer nake. Ji bo ku nexwandiye. Di şexsê Saryayê de jî ev sî salê tu behs dike û nifşekî nû yê ku ji bo xwe bisekine, ji bo xwe li ber xwe bide û ji bo xwe bixebite. Çîroka çaydanê reş pirêkê jûr jî tê, jûr dest pê dike. Yani li ser karakterin ez dixwazim paşê hinekî bisekinim karakterin pir xurt em bêjin ku paşxaneya wan ji sedî sed dagirtî wisa te nexwestî karakterên wisa biafirinî lê ew karakterên ku di romanê de hene hemû jî civak wan nas dike. Yani li gel ku te behsa paşxaneya wan a takekesî zêde nekirî jî ew karakter bi peyvekê bi gotinekê jî pir hêsan tê naskirin ya ji xwendevanên Kurdî ez barim ew nas bikin. Em ê li ser gulê bi taybetî bisekinin li ser Saryayê bisekinin lê ez dixwazim beriya wî hinekî te behsa ku te behsa cîloyê kir ez hinekî behsa mekanê romanê jî bikim. Yani ev roman di qadeke pir zêde berfireh te derbas nabe. Yani mekana wê em bêjin Evnîgariya Kurdistanê bi taybetî ew gundê Dêra û gundê Pîrav û em bêjin cîlo û çiyayên Kurdistanê ne. Ya jî wiha em bêjin her çiqas roman li gund derbas bibe çav û mêjî û dilê her kesî li çiyayên Kurdistanê ye. Tiştekî Kurdiye, Kurdewar e. Yani çawa ku te behsa zagrosan û destpêka jiyanê û ku her tişt bi wî ve girêda ye wek Arjen Arî jî digot her çiqas ew bi xwe ji çalê bû ji deştê bû digot demazpênûsê digirin destê xwe bêyî min ez dinêrim ku ez li çiyayê Kurdistanê digerim. Di her helbestê wî de jî ema behsa çiyayan dike û li serê çiyayên Kurdistanê digere. Di vir de jî hinekî ew e yani mekanê romanê gever û gund û gundên cuda ne lê
به پرانی هرچی خاص کو یعنی اف لگور من هزه که رومانه یا بوی رنگی هی زیده بحث ناکه زیده نابجه لی دهش امروان دا دهش خوینر دا دهش خوینر کردی دا جبر که هنکی دیروکا زندیه دیروکا 20 ساله داویه دهش امروان دا چه دبی وکم گو کاراکترین تا پر خورد نکری لی دهش امروان دا پر خورد تبن مکانا تا پر زلال تا بهورگلی بحث نکری لی دهش امروان دا پر خوش دیمنک چه دبی اف هزا هز ج و دیروک گلکی گرتیش و راستقینی گلکی گرتی و تبراستی باوری خو بخوندوان جی آنیه که بوان تشتان دزانه که تا اوقات زیده و نکری شیروه خول سروان نکری اجیم بیجن بیناسه خود داناسین خود سروانه نکری افتشتکی بزانینه یا جیش بر که تجی وسا هیستکی وسا دجی و تا وسا چه کریه خوزا کردستان یا هری خوش جهک جه او داره من بری جگو لبلی کرد هیویا کرده دواملی حیا نها بکیرا ناکوکی جیان ببه یعنی به مالبات را جیان ببه یک هش قیسکه که کریبه دخوازه کو براوینه ببه جهکی جی و تفگیل کو تفگیره که یست ببکه و لبل خوب ده جی جبونا نتوا کرد بیجل شرکی دست ببکه چه جهوی جغینی چیا نبوده مثلا سیابن خجه حس کریه و کوبه به برینه چیا جبو کو چیا دما یک مثلا دغایدی جی چو چیا جغینی بو همو گله دنیا بلکی گرینگ بل لیج بو کرده تشتک جدایه yani تشتکی yani hey mayna kurda hebe اجوا چیانه اجوا که بیش غینی چیای کرده چه دوستی و تونله پیوک واسه نوا اویداج هیچ بوینده ودم سالجی هیویا کود هات چیا ده یعنی جوانا ام بیجن زاروکان هدی دما دست بدکر خیال کیوا چیابو جبو چی جبو کو ایوا گلیجی مثلا بیجن ظلامه و هفسری و کوبری پیون فوداله داد گو میری و قاچاق و چیابو هر دم سری صبح وقت قول دانان بني كوخو وامبيجن كفرين هري هينك كانيان هري جمدي لوري حدود ديد لحدود جران ديد وقت جيانا كتشياي لهلا جلامير جي كو بزانه حياتو جگند چي بو زومه زوزانان دگه پیوست تو چيا کرا دربارد جبو كو دواملي گند او باجار لبنچينه زوزان لسرچينه جبو که جیانه که daha azat اما بهتر azat لچیاه یکی کل واچیا فهم نکه اب سردما نوتج قناع فهم کرده جبرویه که هیوی جور دهات با جور دهات با هیویه و خیال جی همون بر بوی ببر جیان وی حرمه مگو ج بصره کرفسا بصره دست پیده که ناوی و زاین حیات جلمیرگی پاشه دبی کاتو حتی ناوا گویان کاتوه پاشویر دست پیده که دبی حرکو حیات کوه سپی لیجه و درباز دیسا دبی امانوت که بحری دیسا اف سلسله که قهرمان آیا جه قهرمان آیا و كوانا كا امبيجن وكيات بيجن زيرينا ابدره همو نيرخين كردا ين بنجهي لفي حرمي بيكاتينا جبويه كي برخدانا كردا اگر كتب واتشيا ندي ناسين وبيبن ببينه ببینه جی چروک ناکه جی بو هنده گلیجی چیایه جیاناوی جی چیایه و خوزایی کلوا چیا همو دست بیتن یه زوزانی یه شوانتیه برینتیه یه کوان بیجن بر همه کجا پاس چید بین جی گیای چید بین وش بو بوکن کوی چاقی مثلا امنه هد بیجن وی چاقی بوکانی وک تشتکی yani ظلمه که جدا بو دیگر یکی ام بیجن پنیر باش نچکر باید آنجی گیاه و پنیر نکر باید تشتکی باش میره راد بو ظلامه و دگوت تچه نکریه ده کسا جه راد گوش خارج نکدی بینه وقت تشتکی خوزایی باید لبله جبویه که تفگره که جدال وره بو و
tiştekî wasa çêke ku ji xeynî zilam tiştekî nemabû ew zilam jî dibin tiştekî dabû yani dewletekê da çi got erê ji bo yekê demsala em bêjin ku gulê dîtî ji bo ku alek wê qaçax bû ji qaçaxetê hatiye zilamê wê wesa bûye û ew xusosiyê Kurda yê ku wî çaxî tinê neçobaya leşkeriya dewletê dibû qehreman bes bû ji bo qehremaniyetiyê tiştekî wesa piçûk mabû gulê wê re hat lêbelê kurê gulê tam tiştekî cuda dest pê dike û gulê dema ku cendekê jinekê li erdê dibîne û rastiyê jî qîskeka 13 salî fehm dike êdî çi kes nikare gulê bigire. Niha hinekî ev e yani ev tiştê ku me got te hinekî berê behs kir du xetên cuda her tim li Kurdistanê hebûne yek xeta serhildan û berxwedanê yek xeta îxanetê ji dîrokê heta niha ev tişt hebû di Pirtûkê de ev tişt bahwayekî em bêjin şênber nehatî gotin lê bawayekî razber di gelek ciya da mirov vê rastiyê dibîne yani ew daxwaza nasîna hînkirina li peyçûna dîrokê di Pirtûkê de di gelek ciyan da mirov dibîne ku ew hêvî hey ji xwendekaran ji em bêjin kesên ku li vê axê dijîn ku li xwe vegerin xwe nas bikin bi xwe bizanibin ji ber ku kesek xwe nezanibe dahatiya xwe jî nikare biafirîne ev tişt tê têgihîştin lê li vir du karakterên em bêjin dij hev hene yek yani yek xeta berxwedan û serhildanê temsîl dike ji cihekê ne ji makekê ne em bêjin bav û kur hey dayîk û kur hey Xidir Salih û Gulê di vê sêgoşeyê da ev Xidir me hinekî behs kir hinekî amûrek di destê em bêjin dijberiyê dayî dijminatiyê dayî kesekî asîmîle bûye kesekî xwewendakiriye kesekî li tiştekî ji xwe dûr digere lê dayîka wî Gulê her çiqas ewlad bê jî li hemberî di serê ewil da wek ku te jî gotî di serê ewil da pêşiyê berxwedana herî mezin li hemberî xwe didê di wê berxwedanê da bi ser dikeve û paşê berxwedana xwe li hemberî zilmê zordestiyê û em bêjin ev tiştê dibin banê nûjeniyê da ku li tunekirina wê digere li hemberî wê serî hildide û bi wî awayî derdikeve holê li vê dera Gulê temsîliyeta dîrokê jî hinekî tiştekî ku em bêjin ji nav dîrokê hatî xwe parastî çawa ku wek te kerem kir çiyayên Kurdistanê bextê herî ewleyê Kurdistanê ev Gulê jî zarokeke wan çiyayan e ku ji nêzik van nas dike bêrîvan e şivan e li gel hev hatina van karakteran ya jî em bêjin ji hev dûrketina vana çawa mirov dikare binirxîne di dîrokê dema mirov dinihêrê meriv dema dîrokê dizane hinekî ew tirşî xof jî dikeve dilê mirovan ku ew karakterê îxanetê rê li karakterê berxwedanê bigire lê dema ku ew cendek gula di Gulîzer ku cendekê wê tê nav gund Gulê bi wê pirsê dest bi berxwedanê dike gelo kî ji wan sax e yek kuştiye yek zindiye lê kî ji wan heye kî ji wan sax e ev destpêka berxwedana ye Gulê ye Gulê bi xwîna xwe dendika jiyanê diçîne li vê axê Gulê kî ye gelo te hinekî dikarî behsa Gulê bikî Dîroka Kurdistanê ji we her du xeta pêk tê belê rast e ji dênema meda bigire heya îro yanî bi destê xiyanetê îxanetê dîroka reş ku em bêjin di zamanekî kin da daxwaza Kurd tevgerên Kurd hemû têk çûne ji bo wê yekê mamosteyê mezin Ehmedê Xanê karakterê wek Bekoy û wek Memûzîn derxistîne holê ev ne tiştekî bêbine pêwîst ku Kurd pêşî wê bixwîn wê baş bizane heya roja îro jî dema Şêx Saîd bigire Seyyid Riza bigire û heya ku roja em hatin yanî ji malbatê niyê nêzî herê nêzî yekî ketiye nava îxanetê û serdesta da ew bi kar anîne û di zamanekî kin da têk birîne
Cara yekeme ku zamanekî dirêj da bi ser neketiye û îxanet binketiye. Hêja dewam dike lê negehiştiye armanca xwe. Ev yek. Ya duyemîn gulê bi çanda Kurda mezin bûye û İslamiyetê jî fehm dike. Mesela dînê olî jî dizanê. Dibêje kurê wê jê radibê. Bawerî kurê wê heye ji bo ku ew ê kure aniye dê. Dibêje kesê ku dijminê dîn bê derketîne û wê dînê me ji destê me bibe û ew jî difikire belê ji we sab. Ji bo ku dema Rûs hatin dewletê gotiye bapîrê min jî çûye şer. Dema ku gotiye Ermena qir bikin berê işte apê min jî çûye şer. û wî çaxî kê dikuşt deriyek cennetê lê vedbû ev dîn e. Dibe ku evên ku bên dîsa ew bin çîrok xwe dibare bike û kurê min jî li hemberî wa bê. Wek apê xwe û bapîrê xwe. Çîrok ev e. Gulê wesa fehm dike. Lê piştî ku jineke tazî û ciwan û di destê kurê wê û hevalên wî da ditînî nava gund ku gundiya pê bitirsînê dibînî wî çaxî difikirê. Yani eger ku tu bi Surman bî, kesekî bi Surman bî û ji bona İslamiyetê bixebite, bawermend bê, pêwîst e jina wasa tazî neyne bir. Wî çaxî difikirê lê wî çaxî dizanê ku aliyê kurê wî digirê dîroka reş ew e û wê derbasî nav malê ê ku nequrûcî dibe û wek pêgotina jinê dengbêjiya me hemiya pêgotina jinê dest pê dike wê pê dibêje her wekî wexta xwe ra dibêje jinê Kurd ê navsalê hemû wesan e. Dema em bêjin cenazeyek hat em bêjin tiştekî ku xemgîn çêbû dest pê dike. Hestê xwe ditîne ziman. Wî çaxê dema li dem sariya piçûk dibêje sariya dibêje çi spiye hêsta xira nebûye. Dibêje ji bo ku şehîd e. Belê niha li vê dera ev heta vê dera hêmaya ku em bêjin çîrokê ji mirovan re dibêje ya jî rola gulê ya divê çîrokê de ji mirovan re dibêje hêmayek heye tê da gulê dema li benda kurê xwe ye li kêleka rê ew kulîlkeke di nav stiriya da ku şîn hatî û ji ber toza ber tekelên wesayîtan em bêjin swareyan toz ketî serê gulê bi taybetî bi destmalka xwe hêdî wan kulîlkê di nav wan stirî û kîvaran de paqij dike û xweşik dike û dema ku gulê dibîne ku ev kurê wê û hevalbendên wê bi wek artêşekê em bêjin tên tiştê yekem tê bîra gulê tiştê ku gulê vediguherîne tiştê veguherîna di gulê da vedibêje hêmayeke gelekî xweş e ku ew kulîlka li kêleka rê tê bîra gulê û gulê dibêje ji ber tekelên van swareyan niha dîsa gemarê lê daniye niha dîsa qirê jî bûyî. Yani gulê fêm dike ku hewlek hey jiyana wan gemarî bike û li hemberî vê gemarê jî dibe herkes destmala berîka xwe da destmala ku belkî evîndara wê da veke belkî hezkiriyek wê da veke destmaleke ku ji bo wê gelekî girîng e hinekî di dilê wê de xwedî cihekî baş e bu wê destmalê bi hesasiyet bi xweşikayî wê gemarê paqij bike. Di vî tiştê ku te got te gulê rola xwe ji xwe diyar dike xwe dide aliyê berxwedanê aliyê serhildanê û em bêjin rengê çîrokê li wê derê diguhere rengê jiyanê diguhere ew deriyê ku te gavek berê behs kir hinekî din vedibe. Lê li wê derê gulê biryareke teqez dide gulê fedakarî xwebexşiya jinê ya ku heta niha hebûyî dîsa bi wê xwebexşiyê dîsa bi wê fedakariyê dîsa bi wê zanîn û şiyariyê bi mirina xwe jiyaneke nû ava dike. û di wê derê de ev tiştê ku di hemû çîrokên Kurda de hey nemiriya hêviyê nemiriya berxwedanê nemiriya serkeftinê te bawayekî xweş dayî dema ku xwîna gulê bi axê de diçe û ew xwîn dibe tovê jiyanê gulê di dema xwe ya dawîn da awira xwe ya dawîn davê jê sariya keçika ciwan keçika 13 salî
وی وک دندکا ژیان دبینه وک دوماهیلکا خو وک ام بیژن خلفا خو دبینه کو اف برخدانا خو اف سرهلدانا خو او دوری وی بکیجبر کو جوی بهیسته بو وک تجی گوت جن و شهید تشتکی و صحتان همه نبیستی تشتکو هاتی نشاندان تشتکی و ساتنه لی شکچکه که 13 سالی او دیروکا قدیم گله شکچکه که 13 سالی هین دبه که جن جی شهید تبن اف و گوهرینه که خوش سدی ست دبه جی اف نمریا گلیان تو چواد کاری شیرو و بکی اجی چیروکا گلی او گلاد ناوا کیوار دا چیروکا گلیه گلیش خود بیرد دبیجی دیمه که اجی واسا گلا ولات شوا جراود گو دیاو جراد گو گلا ولات دیگر استرانا دا در بعد به جبرویه که دما کو او واسا د فکری بوچی خوش تبیه مجمن دور کتینه و ساریام مازن کریه او جم دور کتیه و demek ki min şivaneti xwana kiriye dibêje ji bo ku mijê radgo berxikamin û ajero ancî nefel tiştekî giyayekî ku dema ji bona berxa dema pir bixwin pê dikevin yani ji her digirê demek ki ev mesela ku kurê ketiye dor ve tiştekî ku me bi jehrê dixe û ev toz dumana ku ser nava va kîvara da bi ser gulê da hatê xir ki demek ki çîroka min dibêje demek ki ez qilêr bûme ber hindê çi kes dor min venayet çi kes min nabîne nav tozê re rabê qerar dide dervê dibêje eger ku kurê min û hevalbendê wî û çêkirina wê qeraxolê di gund de bi rola nefel û şadanokê bin yani tiştekî zehrê bî ku me jehr bikir ez ê wê ji korkê rakim û radbê ber gund ve diçe belê gulê wek hemû jinê Kurdan dîrok bihîstiye welat jî bihîstiye yê ku bo welat şer dikin jî bihîstîne lê belê jin şehadet jî bihîstiye lê belê şehadeta jinê cara yekem dibihîze û zû tê digihê ji bo ku cendek li erdê yê ku bêhna musulman li ser serê wê ne û perçe kiriye wesa kiriye ku ê wê bibîne bitirsê û li xwe bizivire yani wî çaxê wê dibêje ev peyveke ji bo jinê ya ku em bêjin nasnama jinê ya wî çaxê dibêje eger ku jin şehîd bikeve yani bibin şehîd wî çaxê cennet hemû destê jinê ketiye destê jinê yani ji dest zelam derxistiye demek bawer dike û pêwîst e ku ez wê bipêçim wesa nemîne eger ku ez wesa wê bihêlim ez ji mirovetiya xwe divir ve tiştekî dibêje te goha behsê çiya dibêje eger ku em wê jinê wesa bibînin çiya wê ji me biqeydin û ji xwe li ser wê gotinê şîqameke bi qasî axê bihêz li rûyê kurê xwe dixe li rûyê dijminê xwe dixe ji aliyekî ve ew şîqama bi qasî axê bihêz mesela ew dibêje ya destpêka şer e dibêje dema ku ê ku hatîn xidir û hevalên xwe ser leşker dibêje me kuşt em jê em gihiştin armanca xwe wî çaxî jiyanê di şexsê gulê de ji nû xwe nû dikir hê nexilas be çîrok hê nexilas be çîroka berxwedanê dema ku dîrokê da wesa ye mesela a giriye wesa çêbûye gotiye me ser beton riş temam e baweriya wesa bû hêdî qediyan piştî wê ve gotî etne ji nû tiştekî nû derdikeve wî çaxê jî ew ji wesa bû ji bo ku çîrokeke li temam li derdorê çiyayê cîlo pêk hatiye lêberê li hemû deverê Kurdistanê çîrokê wasa dest pê dikir wasa dev sala ev jî çîrokek wasa bû û gulê bayekî nû da ava kir wê derê dema ku gulê wî cendekî dipêçe gihiştê armanca xwe yani gulê sera bi tena serê xwe bi rastî romaneke wek karakter wek em bêjin bi her awayê hemû liv û tevgerên wê bi jiyana xwe ya em bêjin bi çend saetên xwe dawîn romaneke qerase ye dema ku
خوینا گله با آخده دچه مروف هنکی هیوی شکستی هنکی دل شکستی هنکی خمگین هنکی بهرس دبه لی او ساریا دیاره که گله میراته خو داخاز و هیوی خو لساریه که ده هم بیزا خدا کدی کری خودی کری بار دکی و مروف دزانه که ساریا اوی ببه بار هلگره وینا گله هیوین گله و ام بجن گلان نو نها برتوک سه بشان پکته بشا یکمین گله ج گله پکته بشا دویمین ایجا ناکوکیان کل هر در کردستان رو دبن بلاف دبن و گوهرینن که دناف جیانا کردان دا چه دبه ام بیژن کوچا بداره زوره و فلان و بیوان و دیرو که همو کرد جنیزیک و به دزانن جیانه چوینا گوره برینداری آساریه ماینا مالا مامه خواه ام بیژن ناسینا پز مامه خواه پیوین که یکمین جار بهیستیه که بهنا هیویه جوانته ملیس و گریلا و بوی رنگی بیژن بومبه باران تشتن کتن دخوازه بکرن او جیانا دناف هفده یعنی خوین و مرن و جین و جین آدناف هفده هیوی اوانا همو ده هفوکن پر کند کرد کنده لگل هفل مالا مریم کتی بومبر بارا کرن بومبر باران کرن ویران کرنا ماله تونه کرنا جیانه که مالباته که و ده انجام اوی تونه کرنه دا یعنی او تونه بونا که هبونه که پر خورد آواد که هفوکا که ام بیژن هفوکا که بمرنه دست بید که و بسرهلدان و برخودان به داوی دبه اف گوهرینا دمک کنده و بلزگینی اف سردمه که نیزکا پر دیار نشانی مدده جوه سردمه چه هیه گلو یعنی ممت اختوان ده تورکیوی ده جوه سردمه گلک چیروک هنه اوه دو مایل که بای جلو وره چیروکا یعنی یا گله دبی چیروکا ساریاه لی ساریا ده ناو دا تنه ناوان سه ماها دا بیارین کود بینید قومید ناو دا جی دگیره دیروکا کردستان تنه جوات شتاپیت تی فهم کریدی به دستکا ام بیژن آلیکاریا علی لی تشتکی خلطکا کو قدر جنین وی ولاتی پیکتی دستیه برناله یعنی دخوازه اوین کو گله کشتین دخوازه بکن بو کو ببر یعنی تجناو لپن دولت و قروجیان خلاص بوی لی هیچ تکا کو جیانا تشتا بستینه و خیالت تنید تو دخوازی تجوا قد بکه و جاری خلطه لستر بدن آوی پازار پیکته و خبر دادن و وید فروش لبلی رک هبه حیا داوی دبه من ده رپورتاج خوی جدا جی گوتینه لوی ولاتی نویسکار رومان و هلبستانا نویس زمین اکو بکدان بخوین و به امبیژن بروندکه چاوا هاتیه خملاندن خود ده نویساندن جبویه که اف 30 سالین داوی روز بروز بصدا چیرو کنه و دوام جی بکه وقت گوتی گله حوالا جمرا گو خوزی آتا گله بتنه کربا رومانک لی جبوی کو نخواست گله و ساریایش هفدو قد بکه عشق و وینا و بکم دو پرتی مگو بلازم پرتکه که دا جی بگیرن زورین ساریای لگوره چوناوی و هاتناوی حساب خواستنا جنه 5000 ساله جحمو ظلامه و همو پرگالین کو دست ظلامه لسر جنه و لسر هر کسی آتی آواکنه جوا حساب خواستنه بوی رنگی جارا یکم و حیا داوی دوام بکه هدی نامره اف حساب خواستن دست بکریه و خیال دویجی او بن حیات شوی از باور کم یعنی روکی رومان ور رومانا بای جلو جوان رومانا میا یکمه از مدست بکریه از بنویسم
مگو لایق و سردم لایق نویسینه پیوسته کو به نویساندن اگر کو نه نویساندن نویسکار demek ki نابینن یا ند نافدانه و ویچ آخه هم همو برپسیاره به پیوسته کو او دمسال و حیا روز بروز به نویساندن ام بیژن مزگین هتا خیره به از براستی و شخص که کیف خوش بم که دو مایل کاوی وره یعنی اف مجار که وسانه اف رومان چیروکن وسانه که دم مروف پرتوکه که دخینه مروف جالی تکنیکی و دنرخینه که زمانه و چوابو که هونه که و چوابو که کاراکتر لکرب نشتبون چوابون جوکا تون مکان به چه آوایی بو فلان و بیوان ده و رومانه ده از بخو جبر کو اف چیروک ده هشن مداجی گلک هنه جبر کو ما بهیستنه ما دیتنه ما شوپاندنه ما خواندنه جبر کو جیانان ما نهایه تو که ماسی جوان ام بیژن هیلن تکنیکی رومانه نای دیتن کسک بیانی بخوینه دبک ام بیژن اف پرتو کارگر زمانه کیدن کو بخوینن دبک که ماسی ام بوی رنگی تدا بینن لیوک ام بیژن خواندوانه کی کرد مروف که ماسیم به رنگی هبن جی مروف تدا نابینش برکم مروف تحشی خدا تمام دکی از دیسا بیشم مزگینا خیره به براستی از کیف خوش مکم اوی دو ماهیل کا ویتشتی وره از دخوازم ویتشتی یعنی تدا از ویتشتی هنه کی دبینم ممت اختوان تنه نه نویسکاره که نه بیجره که جیم بیشن هنه کی دنگ بیجه جی نوسا یعنی هیله که تیا به رنگی جی هی یعنی ده پرتوکه دا یک جدیرو که هیمانم بنگهین ایوه گلری خطیر کری دیاره و گوه دایوان جواتان گلک دنوان صحبتان دمایه یعنی هیوی آخوا تجاری نکشتی هیوی آخوا تجاری قط نکری یعنی شرکی گلکی دجوار همبری دنابرا جنو مرده جه یعنی باره جنه گلکی گرانه پیشی شرکی نافخایی دکه بخوره دکه باشه شرکی نافماله دکه به مر دکه باشه شرکی به بیشن سردستیه که رب زوردستیه که رد که جن و گوهرینات جنه دا پرهاتی زلال کرن لی سلیمان جه یعنی متخواست از بحث سلیمان جی بکم هرچی خواست جنه برای هری بچوک و هری لاواز و بیشن هری به دنگ بیجی تهیوی ادمیر دجی نکشتی یعنی تهیوی انکو تل سار یا گله بار کری تل سلیمان و علی جی بار کری افجی لگور من خوشه یعنی جبو جواکه که به هفره پیکه و کف تشتکی گلکی خوشه و ام گیشتن داویا برنامه خو براستی دم گلکی خوش در باز بو صحبت که تیرو تجی بو مالتا آوابه سپاس شبو کته هیوی نکشتی سپاس شبو کته هیوی هر لسر دستان هشتی سپاس شبو که اف پرتوک نه کانا غمه اف پرتوک گلک تشتین خراب تده هبنجی هیوی هر تم لپیشه مالتا آوابه سپاس کم جبو که هیوی هستاین هیویه دواملی هیویه دی چیتکن yani her o duhunun böyle ki jibome nivîskar aje ew ku em wê binivîsin yani çîroka gundê dêra çîroka Kurdistanê ye çîroka gund Berdanê ye çîroka Qurojetiye ye çîroka Xanetê ye çîroka Jinê ye ya Zilam e ya Malbatê ye çîroka wek Silêman ku di nava deh biran da rastî dîtiye çîroka Serhewiyê ye çîroka Berdêlê ye çîroka Axaya û jinê Firotinê ye و چیروکا هر مازون یا داویجی جبو کو جن دکاره به ریبرکا مازن دکاره کو ای خانه تدانی پیشا خو او وی گناهبار بکه او وی دادگه بکه بله تماشاوان هیجا ام گیشتن داویا برنامه خو به هویا کجاره کده به میوانه کده به پرتوکه کده به گوتنه کدن ام دی سال پیش بری وون و ام هف ببینن به جواته که تیر گوتن تیر ویژه تیر هنر ام هف ببینن بمینن خوشیه ده